Navê Xwedayê mezin û dilovan bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Evroke me babetek hilbijartiye li dîf daxwaza geleka wan kesanên bîneriya bernameyê dikin. Ew jî hatina naman ji layê kompaniyên telefona yan jî kompaniyên peywendiya. Evroke de em dê vî babetî behs kên erê xelkek çend yê keyfxweş e bi van navên henê yan jî çend îzahaca xwe jê dibînîtin. Dîsan dê pisyar kên xelk çend pişikdariyê wan berîkana da diketin wan ew namên ji kompaniya peywendiyê têtin bo xelkî yan jî bo endamê xwe xelkek çend tefaulê çalakiyê bêjîn digel van namên henê diketin. Bîner bin ji bo vê xeleka taybet li ser hatina namên kompaniyên peywendiya ku evroke vî babetî dê li sêmêlê bihesibin. Rojê bû de çend SMS tên, name tên mobaylê? Xwedê teqrîben heke bes ew dî teqrîben 3-4 name tên. Tu îzaca xwe dibînî yan hema adî ye? Xwedê em ê elm tîn. Çi ye în elm tîne? Xwedê pa hindî tên. Hoca mam navekin jî. Hema ekser dê jê bey, reş key, mesih key. Xwedê heke bîne gelek hema sêk car mesih dikim. Tamam. Birader yê dibêjîtin em yê fêr bûyn. Rast e yanî hindî tên? Belê wela seyda durust e. Yani heke teqrîben rojê du sêkek her tên. Yani heke kêmasî sê çarek her tên. Hoca me ene tên cara em navekin hema gobala em jê dibin. Xwe nesekinê jî. Hindek cara welê hatiye tu li hîviya nameka muhîm ya giring e te hindî êk hat ya kompaniyê. Belê wela gelek ca welê hatî. Te hevya namek yan hevya tiştekî te hindî berra ew diye kat nameka kore kat an ya xêr şerîke bit. Dêt yani bo tiştekî bit bes pa em gobal hema jê dibin rastî. Tu pişikdariyê wan berîkanê tu wada dike niza pare bû te derkev diyariya nizanim çi ye? Ne bawer ke ez pişikdarî pê nakim çunke ez zanim hema berî bêt ez jê dibim. Erê wela. Te gotî eger ji me nexwin em çi? Eger ji me nexwin yani nadine me. Erê wela. Serçavên bira Ayşe. Dikandarî tu dikirî difiroşî? Wala ez dikandarım. Dikandarî? Belê. Tiştê te giran nebî? Ne barçam. Baş e. Meksîke. Tamam. Rojê çend name bû te tên ji kompaniyê? Tu dê fekê kompaniya telefonê bû te firê kirî? Belê. Çend tên name? Gelek kêm. Xwedê tên ha ne gelek. Tu îzaca xwe nabînî? Xwedê hinde cam îzaca xwe dibînim. Bu çi çimkî kêm in yan gelek in? Na wala gelek hinde ca. Hinek cara tu li hîviya namekê ye te hindî bû te hat? Erê barçe hinde camê li hîviyê hinde cara ma dê sehkinê. Xwedê te ne mesih kirî ne tê de hene hindek? Bawer ke min mesih kirîn. Bu çi tu reş dikî mesih dikî? Xwedê hema fewrî mesih dikim. Hinek ji berî sehkeyê jî ka babet çi ye mesele çi ye ama reş key. Na wala saet kemî ewilî paşî. Û tu pişikdarî çi cara tu wa berîkana da nakey? Na wala. Bu. Xwedê hema neş. Zewq nîne. Gelek tên wala. Gelek tên bes Bu de îzaca xweş e? Xwedê îzaca bû. Nexweş. Çünkü yani gelek cara mirov fî Lîbya mesela mirov dibêjit belkî ev rîsaleka muhim bû mirov an tiştekî muhim bû mirov ya. Bera xwe her rîsalê diwana yani ne Tu cara pişikdariyê tu wa berîkana da nakey nizanim çawa? Ne Xwedê. Ez berîkanê te danay. Tu dixînî yan tu hema ekser reş dikey? Xwedê wextê ez hema ez wextê dibînim berê xwe demê ez zanim çi tiştê wisa muhim nîne. Hema ez resen mesih dikim. Xwedê gelek. Gelek. Belê. Tu pişikdariyê tu wa berîkana da dikey? Xwedê ne hemiya. Ne hemiya? Ey hindeka dikim bes ne hemiya. Ev ê te kirîn, eko bijin te fayde kiriye baş e xirab e? Xwedê rastî çi bersiv bû me nehatine bes ba. Hema baş e. Parê te çi din? E parê me çi bes pa tiştekê can e. Yani hindek ca mirov istifadeyê jê dikin yani hindek pê zaniyê teyn mirov jê werdigirit. Bes ev ê te hindek bo berîkanê ji derveyî Kurdistanê bin rastî em çi istifadê jê nakin. Bine cihê îzacê eger name bibine gelek her 5 deqeka namek bêtin an rojê 5-6 name bihên. An adî hema. Xwedê rastî ez xwe çîz aja xwe jê nabînim. Çünkü ez gelek cara ez istifadê gelek ji nama dikim. Ji namê tu wan yani hindek pê zanînê tê de heyn. Bo mirov yan de pêzanîn tên ser wan nama rastî ez îstîfadê jê dikim. Defindeka îstîfade li defindeka jî cihê îzacê ye. Te hene birader hene dibêjin ev e cihê îzacê ye? Belê e. Gelekî tên dibêjin rastî îzac e bes pa herî ku wekî gotî herî ki reya xwe ye ya şexs. Bo zanîn jî heta hilbijartina vî babetî jî her vedigerîte bînerên me ku geleka name bo me firê kirin gotiye em hez kên vî babetî behs kên ji ber ku ji rast em îzaca xwe dibînîn. Xwedî vê zemanê herî ki bi keyfa xwe bes ez xwe rastî ez nehemiya bes ez geleka jî îstîfadî jî dikim. Wanê ve rastî weke reyeka min a şexsî e. Erê wala bes hindek jî îsaca xwe jê dibînin. Rast dibêjin hem birader û mihavalê teyn dibêjin îsaca û her bênê çir çir wekî dibêjin name kesekî ye ya kurek e. Bes pa gelek ca jî pêzanîn digihene mirovî. Mirov sekê tê ixbarek bi teke berîkan wekî gotî beşdariyê tende berîkanê tu wada bikê dê sekê ixbarek e. Dê bişte de tu şê exbara em bo xwe tiştekê ji vê namê em bo Rîsalê Firkên berdewam em şên beşdar bin tê de tiştekê baş rastî. Ez xwe dibînim baş. Gelek car e bo min tê. Tamam. Tu îzaca xwe dibînî yan adî ye? Ne ne adî ye. Tamam. Rojê çend tên teqrîben? Di rojê 11 12 wisa gelek tê. Û 11 û 12 tên tu îzac nabî? Ne ne adî ye. Bo we gelek name tên rojane yê şerîkê yê kompanya? Belê. Tamam. Gelek kêm. Xwedê rîsale henda ca tên bo me belê. Tamam. Bine cihê îzacê yan jî hema adî ye? Xwedê ne îzac e bo me adî ye. Çunku em reda wan nakin. Hema tê to em jê dibin. Bo çi yanî çi cara tu pişikdariyê tê de nakey? Berîkanê tu wana diyarî ye nizanim çi ye tu nakey? Ne ne ez çi cara nakim. Hewa ewa min xet bi xwe kir çi cara min nekiriye. Bo çi? Xwedê hema zewqê min lê nadit. Zewqê te lê nadet yan tu dizanî bo te naderkevî? Xwedê na wala hema zewqê min lê nadet. Min nevêt hema ez reda wa jî bikim. Tamam. Eh. Xalî bo te tên name? Belê eh. Tamam. Rojê çend? Xwedê xweş tên gelek tên. Cihê îsaca rastî îsaca mirovî gelek dike nav rîsalet kurekî. Belê. Vêca hemî kompanî bît we bike ne îla ew kompaniya tu dibêjî. Bes axlabiyen ya kurek ye seyda. Tamam. Eh. Nûke hindek cara destê te şolekî de bûyne, tu li hîviya namekê te hindî name bo te hatiye kompaniyê ye? Belê belê belê. Te Bibin tu aciz bû. Belê. Tamam. Memnûn bo te. Ser serê min, ser çava bi xêr hati, ser çava. Gelin be Ahmet. Alî çawa nî? Te baş î? Di vê re şol dikey? Belê. Tamam. Monê te mobayla hey ekîd mane? Ekîd e. Tamam. Rojê çend name bo te têne ji kompaniyê? Xwedê gelek. Îsaaca rastî. Bu yanî hemî cihê li gazindê dikin îzaceyan tu bi tenê. Xwedê na wala axlebî ye. Û tu zan nisbet yanî mirov gelek car bi rîsalê diaxivitin. Mirov yê lîvya name ke teyîn tewî firê kir mirov îsaca xwe jê dibîne bi rastî. Nûke tu çi cara pişikdariyê di berîkanê tu weda nakey tu cewab nadey? Xwedê ne. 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 Bu çi? Ne tiştekî ew dî yanî ma axlebiyen teşqele ya ji min re. Xirê wan mirovî elim tiye direwê di wan tu zanî hindî teşqele tê de dikin. Tu dibînî hindek cara hîn biraderê rîniştîne namek bo yekî hat dê bişte hema neveke kompaniye. Belê gelek cara ev haleteyê çêbî. Xwedê gelek din rojê teqrîben neh deheke tên. Em îz'aca xwe jî dibînin rastî yanî wextê dêtin. Ev birayê te bû? Ne birazayê min e. Birazayê te got îz'ac nîne û bo te îz'ac e. Bo min îz'ac e wala. Hindek cara welê hatiye tu li hîviya nameka girîng î û te hindî dibû te namek hatiye kompanyayê ye? Ne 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 wisa ne. Ne ne wisa nî. Bes hema yanî her gav dî telefonê vekim ma namek andî min çaxekim got kam rîsaleke sehkeme namek yanî şerîke. Vê cema ez naxwînim ama ama rasten jê dim erê raşt im. Nûke eger kompanyê nûke gulme bîtin xelk wisa hema berî sehkenê raşken er bê min dê vî adetî hêlin. Xwe xwe gele baş be ke hêla van gele baş bî. Erê wana. Rastî jî kompanyê me pêdiviya li dîv heza endamê xwe bin, heza xelkî bin. Dema xelkî dît îzac e, em nabêjîn nefirêkin. Piçekê bila kêmtir lê bikin. Ji ber ku pitiriya xelkî îzac e. Belê razî jî. Bîtin nûke hebin berpirs ji van kompanyên henê bîneriya me dikin. Dibêjin ya sirûştî ye her kompanyek reklama xwe biketin yan jî xizmetgozariyêd xwe pêşkêşî xelkî biketin yan jî pêşkêşî endamêd xwe biketin. Em dê li vêrê bêjîn em jî digel hewedayîne gelek ya sirûştî ye bîtin li gelek welatan jî ya hosa bîtin. Lê her tiştek Bêjîn sexfek bo heye yan jî heddek bo heye. Dema ji sexfê xwe borî, ji heddê xwe borî dibîte egerê îz'acê. Xelkek dê mandîbûna xwe jê bînîtin. Nimûne, heta hilbijartina vî babetî jî li dîv daxwaziya geleka xelkî bûye. Ji ber ku geleka xelkî dîtin ku ev namên henê dibine cihê îz'acê. Wekî geleka jî di bernameyê de ev rûke gotî, hema name bo me tên, berî em bixînîn em mesih dikeyn yan jî em reş dikeyn. Ji ber hindê Berpirs ji van kompaniyên henê da xelkê gelek gazindê li ser hewe neketin, pêtiviye hîn van namên henê pîçekê kêm bikin.